Em hêvî ne ku bûyerê vî rengî êdî li Kobanê û li tevayî deverê me gişkî dewam nekin, çê nebin. Çi bûyerê ku çê dibin bi rê silhê, bi rê navberê werin çareserkirin. Êdî mijarê xwînê, întîqamê tiştê wisa nên dewamkirin. Eqil esas bê. Tevayî bûyerê ku çê dibin bi rê dayînstandinê, bi rê silhê werin çareserkirin. Tiştê ê ku layiqî Kobanê ev e. Em jî di halê xwe de çawa em bûne navber ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin. Di va rojê pêşê me de jî ji bo ku ev silha bi rastî bi pêk were û êdî bûyerê vî rengî li Kobanê dewam nekin, tevayî deverê me dewam nekin em em ê heta dawî piştgirî xwe bikine. Bi rastî yanî aştiya civakî silm el ehlî ştekî zehf muhîm e. Belkî ji her demekê daha bîtir muhîm e. Eva ji bona civaka me jî ji bo tevayî deverê. Yekîtiyê civakê ji her ştî vê demê ji her ştî daha muhîmtir e. Hedefa me ew e ku berî ku em li derdorê xwe yekîtiyekê çêbikin, li ser asta Sûriyê ku em xebatekê bimeşînin, revatinekê çêbikin, ew e ku em destpêkê li deverê xwe, nav civaka xwe de, nav gelê xwe de em vê pêk bînin.